Trump dibêje bernameya atomiya Îranê ji nav birine. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Lêbelê li gor Îraniyan û hinek şîrovekarên serbixwe ew ne rast e. Piştî lêdana 12 bombeyên veşartgeşkên ji alî bomba avêjên bîdû ve wêneyê satelaytê bingeha atomiya Fordo nîşan dide ku li di cîhan sê çal li kêleka hev çêbûne ku kûr ber bi nav ciyê ve diçin. Ev bingeha wana herî girîng bû. Îranê li vê derê uranyumê bi rêjayê sedî şêst dimeyand. Berdevkê Lijneya Asayişa Niştimaniya Îranê İbrahim Rezayî dibêje bombeyên veşartgeşkên Fordo ji nav nebirine. Me bingeha Fordo bawayekî qayîm kiriye ku bedûya Amerîkayê nikare bibezîne. Ew bombayên veşartgeşkên ku behsa wan dikin ji gotinên belog zêdetir ne tiştekin. Lêkolînbana bilind awarê atomî li peymangeha Royal United Service a Londonê derya Dozîkova jî gumanê dixe ser gotinên berpirsên Amerîkî û di wê baweriyê de ye ku ew ji navbirina Amerîkî behs dikin ne asan e pêk were. Xelk wêneyê satelîtê dîtiye ku cihê ketina bombeyan nîşan dide lê ew wêne ji me re nabêjin çi li nav bingeh qewmiye em nizanin awayê bingeh çawa ye. Em rastiyê nizanin bandûra êrişê çawa bûye. Raporeke Saziya Radyoya Niştimaniya Giştiya Amerîkayê jî ku pişta xwe bi gotinên pisporê serbixwe yên Amerîkî girê dide, dibêje Amerîka ne ku her nikariye bernameya atomî ji nav bibe, lê niha Îran dikare di çend hefteyan de çeka atomî çêbike. Rapor dibêje êrişa Amerîkayê bandor li uranyuma depokiriya Îranê nekiriye. Uranyum berî êrişê ji Fordoyê bo derve hatiye veguhestin. Bi hezaran setrîfûjên Îranê li derveyê bingehên bombebarankirî hene. Dibe uranyuma meyandî bo cihekî nehênî bê veguhestin û li wir ji bo çeka atomî were bikaranîn. Dîmen nîşan didin di rojberî êrişê hejmarek barhilgir çûne nav bingeh û paşê bi cih hiştine ku guman heye uranyum veguhestibin. Berpirsên Îranê jî piştrast dikin ku berî êrişê bingehên xwe bala kiribûn. Nêrîna cîgirê serokê Encumena Asayişa ya Rusyayê Dimitri Medvedev jî heman tişte û dibêje. Wiha xuya ye jêrxana sotemeniya atomî yan qet zerar negihîştiye yan zerara wê kêm e. Meyandina maddeya atomî berdewam dibe û niha dikarin bi piştrastî bibêjin di pêşerojê de bombaya atomî tê berhemanîn. Artêşa İsraîlê dibêje lêkolînê derbarê çarenivîsa uranyumê de dikin. Netanyahu jî dibêje ji navbirina bi tevahiya bernameyê piştrast dibin. Me zanayên wan ji nav birin. Me ew kargeh ji nav birin ku sentrîfûj çê dikirin. Me bingehên meyandinê ji nav birin. Me netenz ji nav bir. Derbeyeke bihêz li Fordo de. Di pêşerojê de bi tevahî dizanin bandora lêdanê çi bûye û pêdagirî li ser wê ya hemû tiştek temam bikin. Ew uranyuma ku tê gotin Îranê veşartiye 400 kilogram e û rêjeya meyandina wê sedî şêst e. Eger meyandin bike sedî not wê demê têra çêkirina 10 bombeyên atomî dike.